Bernameya zanist û teknolojiye. Bernameya zanist û teknolojiye. Ji bernameya zanist û teknolojiye dem baş guhdarên delal her carê em ê bernameya zanist û teknolojiye pêşkêş bikin bi agahî û dosyayên cuda di derbarê zanist û teknolojiye em ê bi we re bin. Bernameya zanist û teknolojiye dest pê dike. Di bernameya me ya îro de van mijaran em ê bi we re parve bikin. Di derbarê bandora medya dîjîtal li ser zarokên jêr temenê 16 salî de nûçeyeke me heye. Li dijî li dijî firebûna sehraya welatê Îmarata Erebî ya Yekbûyî projeya çandiniyê ya bi navê El Eyn hate sazkirin. Lubnan hilgirtina cîhazên ê bêsîm ê bi navê Bîçer li ser balafirên xwe qedexe aniye. Di derbarê bikaranîna Google ji bikarhênerên motora lêgerîna înternetê ya Chromê doz li Amerîka ji hêla hikûmeta Amerîkî ve hatiye vekirin. Beşa çaremîn ji lêkolîna rastiya rojê, beşa îro li ser şaristaniyên parzemîna Afrîkayê ye. Xeteriyên germahiya avhewayê li ser bilindbûna asta deryayê spî û têkçûna ekosîstema deryayê. Bernameya zanist û teknolojiye dest pê dike bi me re bin. Belê Awustrayê hewl dide zarokên jêr temenê 16 salî ji bikaranîna torên medya dîjîtal dûr bixe û biparêze. Wezareta Telekomunîkasyonê pêşnûmeyeke pêşkêşî Parlamentoya Awustralyayê kir ku tê de bikaranîna torên medya dîjîtal ji aliyê zarokên di bin temenê 16 salî de qedexe dike. Pêşnûme dê malperên medya dîjîtal neçar bike ku kesên di bin temenê 16 salî de dûrî bikaranîna malperên mîna X, TikTok, Facebook, Instagram û her wekî din bike. Lê belê ev biryar wê li ser tora YouTubeê ne derbasdar be. Wezîra Telekomunîkasyonê ya Awustralyayî Michelle Rowland got ku ev pêşnûme berpirsyariyeke dixe ser milê torên medya dîjîtal ne dê û bav û ne ciwanan e. Ev biryar bi armanca ku malperên medya dîjîtal ji bo parastina zarokan ji zirarên rûpelên medya dîjîtal biparêzin gavên şînber bavêjin. Li vir ji erka dê û bav ew e ku piştgiriyê bidin vê gavê da ku ew zarok bextewer û bi tenduristiyeke baş mezin bibin. Tevî ku her tişt her heşt eyaletên Awustralyayê jî piştgiriyê dane vê pêşnûmeyê jî lê lê dijber jî henin. Zêdeyî 140 pisporên teknolojiya û medya dîjîtal nameyekê ji Serokwezîrê Awustralyayê Anthony Albanese re şandine û dibêjin ku qanûneke wiha wê bandorê ji bo parastina zarokan neke. Malperên medya dîjîtal heke nikarin zarokan ji platformên xwe ê ku bikin dûr bixin dibe ku zêdeyî 30 milyon dolar cezayê pereyan li wan bên birîn. Di rewşekî de ku pêşnûme derbasî jiyanê bibe wê û pêk bê jî hingî wê li pêşiya van malperên medya dîjîtal salekê hebe ku ev qedexeya ku hatiye standin derbasî bikaranînê bikin û zarokan dûrî malperê xwe bikin. Yek ji pirsgirêkên herî bingehîn li cîhanê ew jî çolbûnê zêdebûna mesaheta sehrayê li cîhanê. Ji ber siyaset û polîtîkayên ku zirarê didin jîngehê û xwezayê li gelek deverên welatên cîhanê li gor saziya lêkolîna xwezayê ya girêdayê Neteweyên Yekbûyî ku ev sehra êdî gihiştiye asteke metirsîdar. Germahî zêde dibe, lehî radibin û her wiha li gelek deveran jî hişkesalî, zuhayî û bêavî jî wek pirsgirêkeke bingehîn ya li pêşberî mirovahiyê derdikeve. Yek ji van nûçeyên ku niha em dixwazin pêşkêş bikin ew jî di derbarê sehrayekî wek van sehrayan li Îmaratê heye. Lê şirketeke bi navê Selal dest bi projeyekê kir, projeyeke şînayê pir balkêş bi teknolojiyeke nûjen dostê jîngehê yê vê proje da ser milê xwe û goleke wek goleke keskayî di orta sehrayê de afirand. Em ê li vê dosyeyê guhdarî bikin. Li Îmarata Erebî ya Yekbûyî di nava herêmeke ku bi pêlên qûma sehrayê hatiye nixumandin, herêmeke kesk li dora goleke girover xuya dike hatiye avakirin. Herêma mijara gotinê bi navê El Eyn tê naskirin nêzî saet û nîveke bi maşîne dûrî bajarê Abu Dabî ye. Li vê herêmê 50% mezrayên çandiniyê yên Îmaratê têne dîtin. Şîrketa teknolojiya çandiniyê ya bi navê Sellal dikarîbû herêmeke ji çolê veguherîne xakeke kesk a çandiniyê ku pir bi berhem e. Li gorî rayedarên şîrketê ew hewl didin çolên Îmaratê veguherînin herêmên çandiniyê yên kesk. Li vê herêmê yek ji berhemên herî baş têne çandin tûyê şîn ango blueberry tê naskirin. Yek ji rayedarên projeya çandiniyê ya şîrketa Sellal Şîmal Muhammed e ku dibêje, Ev herêm herêmeke zuha û hişk e. Em ê bi teknolojiyeke nû hewl bidin ku pêwîstiya Îmarata Erebî ya Yekbûyî ji berhemên çandiniyê yên xwarinê peyda bikin. Ji bo ku ev armanc ji pêk bê, divê bi teknolojiya ji jîngehê re dost were bikaranîn ku li pêş firebûna çolê were girtin. Bêguman bilindbûna germahî û kêmbûna barîna baranê bandoreke neyînî li ser jiyan û herêmê dike. Di derbarê ew ê çawa karibin vê armanca xwe pêk bînin, Şemal Muhammed bersiva pirsên nûçegihana CNN dide û dibêje, Em weke şirketa Sellal me ciheke ji bo pêkanîna vê projeyê peyda kir. Teknolojiya herî paqij ku karibe rengeke çandiniyê dikare berhemên baş bibîne li vê çolê bi cih kir. Pergaleke a berhemînanê me biriya teknolojiyeke jî pir xurt ava kir. Di vî karî de me firokên dron jî bikaranîn. Armanca me ji bikaranîna van dronan ew e ku em ê çavdêriyê li ser mezinbûna şînahiyan û nexweşiyên ku lê peyda bibin û rû bidin bikin. Di malên serayê hemû rengên çandiniyê têne kirin. Ronahî, sîstema refîneyên avê têne bikaranîn ku dikarin sûd ji hemû îmkanên heyî ji bo avdana van baxçeyan bikin. Ev teknolojî ji bo parastina şînahî berhemên çandiniyê ji germahiya dijwar û hişkesaliya li herêmê ye. Li gorî rayedarên ev proje weke destpêka veguherandina sehraya li herêmê ku bibe herêmeke kesk bi şînahiya xwe. Şirketa balafirên rêwiyan a Libnanî biryareke sosret stand ku li ti devera cîhanê nehatiye standin. Qedexeya hilgirtina amûrên bêsîm ên bi navê bîcer. Çawa tê zanîn ev amûr di tilsiz ango cîhazên bêsîm têne bikaranîn. Ev jî ji qonaxa piştî şerê cîhanî ê duyem jî hatiye afirandin heta roja îro mane. Li ser balafirên xwe ev qedexe anî. Li gorî televîzyona CNBC, Lubnan bû yekem dewleta li cîhanê ku hilgirtina cîhazên bi vî rengî qedexe dike. Tê gotin ku ev biryar piştî ku Îsraîlê amûra bîçer di nava milîtanên Hizbullahê de teqandin hatiye standin. Ji hêlekê din ve li gorî saziya ragihandina Amerîkî wê Amerîkayê vê biryarê di welatê xwe de negire ji ber ku ew xwedî ew teknolojiye ku dikare teqemenî di nava çanteyên rêwiyan de bibîne, tesbît bike û eşkere bike. Hêzên ewlekariya Amerîkayê di balafirên xwe de balafirgehên xwe de xwediye wê teknolojiya ku dikare cihê her teqemenî çiqas biçûk bin jî bibîne û eşkere bike. Ji beriya çend rojan dadgeha Emrîkî ji şîrketa Google xwest ku motorê lêgerîna li ser înternetê ya bi navê Chrome bifiroşe. Dadgehê vê biryara xwe spart wê bingeha ku Google lêgerîna li ser înternetê bi xwe ve kilîd dike û girê dide. Di di Berê di dadgehê de jî hate diyarkirin ku ew xebatên bi vî rengî yên vê şîrketê ku werin werin jihevxistin bi taybetî şîrketa Google dema peymana bi şîrketên cîhazên çêkirina telefonan îmze dike ew telefonên aqillî her tiştî ê motorê lêgerînê bi Chromê ve girê dide û kilîd dike. Tê payîn ku şîrketa Google îfadeya xwe ya nivîskî li hemberî wê tawanbariya ku hatiye amadekirin pêşkêşî saziya dadê li Amerîkayê bike. Tê gotin ku ev doz di meha Nîsanê de were darxistin. Tê gotin ku him aliyê ser bi hikûmeta Amerîkî û him jî aliyê temsîla Googlê dike wê di meha Nîsanê sala 2025 an bên pêşberî dadgehê. Li gorî agahiyan şîrketa Google dikare ku dixwaze û difikirî jî ku dozê bibe îstînafê an ku dozê berdewam bike û belavî demê bike. Ji lewra şîrketa Google bi armancên îstixbaratî û bazirganî jî hemû agahiyên bikarhînerên motora lêgerîna înternetê Chromê di destê xwe de kilîd dike û digirin. Ji lewra azadiya takekesan binpê dike û rê nade di vî warî de motorên lêgerînê ê înternetê yên cuda pê re bikevin pêşbêrkî û reqabetê. Hêjayî gotinê ye ku ji ber ya niha zêdeyî deh salî hikûmeta Amerîkî dozeke li hemberî şîrketa kompûter a navdar li cîhanê Microsoftê vekiribû. Lê doz bê encam bi dawî bû, tê payîn ku ev doza hanê jî li hember Googleê berdewam bike lê encam wê ne diyar be. Belê guhdarê hêja em werin ser lêkolîna di derbarê rastiya rojê me gelek beşê Mezopotamya girte dest em Beşên li Kurdistanê û her wiha li Hindistan, li Çînê jî lê ev beşa çaremîn wê li ser parzemîna Afrîkayê be, li ser şaristaniya Misirê û Amazîxan bi taybetî ev lêkolîn ev beş hatiye amadekirin. Gelo ev her du şaristanî çawa vê sembola rojê bi kar anîne, wateya sembola rojê di van her du şaristaniyan de em ê bi hev re guhdarî bikin. Rastiya rojê li Afrîkayê. Beşa 4. Parzemîna Afrîka ji gelek ol û baweriyan re bû şahîd. Bandor li baweriyên parzemînên din kir û ji wan jî bandor bû. Ji ber ku ev herem ji heremên herî germên di cîhanê de ye, Hebûna rojê wek sembol û bawerî pir xwedî wateyekî cuda ye. Şaristaniya Misir û şaristaniya Amazîgiyan şaristaniyên herî navdar ên li parzemîna Afrîkayê ne. Ji lewra li ser nexşên ser şûnwarên dîrokî bingeha wan şaristaniyên hatine nivîsandin. Destpêka ku mirov hewl dide rastiya gerdûnê û hebûnê fem bike. Bawerî li ser bingeha zanîna stêrnasî, werzên salî, Jiyan li vê dinya û dinyaya din hatiye avakirin. Di van şûnewaran de diyar dibe bê çiqas mirovên serdemê pêşî yên wan şaristaniyan hewl dane li heqîqeta hebûnê bigerin. Şûnewarên pir bi heybet û mezin ku bi hezaran salan bi tevî hemû rewşên awhewayê yên dijwar vê jî heta îro xwe parastine. Pîramîdên li herêma Cîze ya Misrê mînaka herî ber bi çav û şînber e. Yek, li Misrê baweriya rojê. Gelek şiroveyên li ser navê Amûn-Ra ji ku hatiye û çawa tê bilevkirin hene. Di vê baweriyê de Amûn xwediyê hêza rojê ya ronahî û germahiya ku dide erdê. Hîn şîrove dibêjin ku gotina Amîn ya di olên yek xweda de bi taybetî di îslamî de ji gotina misrî ya kevn Amîn hatiye. Ji ber ku roj di jiyana mirovan de pir pîroz e, ne dûr e ku ev bi rêya Îbraniyan ango qewmê Hezretî Mûsa derbasî hemû olên yekxweda bûye. Lê çawa Amûn-Ra bû xwedayê herî mezin li tevahî Misrê? Li gorî agahiyên hatine bidestxistin, dema desthilatdariya xandana heştemîn. a Fîrawûnên Misrê hemleyên êrîşê bi ser Sûriye, Nûba û Lîbyayê de birine û bi ser ketine. Hingî xwedeyê herî bi hêz Amûn Ra derketiye holê. Ji lewra li ser dîwarên piramîdên Misrê sembolên roj û tîrêjên jê derdikevin hatine neqişkirin. Dîsa çavê xweda Horus ku ronahiyê xwe ji rojê digirê nîşaneya pîroziya vê bawerî ye. Rengê zer yê zêrîn ku mîna rojê ye li ser hemû diwarên hundirê piramîdan heye. Zanyarên endîzyarî û arkeolojiyê dibêjin ev piramîd ne tenê gorên fîrawûnên Misrê ne. Lê belê ev pîramîd ji bo naskirina her çar werzên salê, şopandina tevgera rojê û sterên ezmanan hatine bikaranîn. Heta hin zanyariyên fîzîkê jî dibêjin ev pîramîd mîna çavkaniya enerjiya ku ji rojê tê kom dike û ji bo hin armancên taybet tê bikaranîn. Pîvanên goşeyên van pîramîdan bi rengekî pir taybet hatine çêkirin. Ev kevirên giran Çawa hatine bicihkirin heta roja me ya îro zanyaran matmayî dike. Hêza ronahiyê ya lêgerîna rastiya gerdûnê û hebûnê bi awayekî ku em texmîn nakin li ser vê zemînê hatiye pêşxistin. Mirovên Misrî bi bandora gelek şaristaniyan bi taybetî jî şaristaniyên di navbera çemên Firat û Dîcleyê de bi bandor bûn. Lewma ew jî ketine lêgerîna heqîqeta ezelî ya afirandina gerdûn û hebûnê. Ne şaş e ku em li vir bêjin asteke ne kêm ya şaristaniya li Misrê ya tegihîştina sirên xweza û yasayên gerdûnî derketiye holê. Hişmendiya oryantalîst bi matmayî dibêjin ev asta pêşketina endezyarî, astronomî û fîzîkê dibe ku bi bandora hîn hêzên derveyî erdê ve pêk hatiye. Ji lev re ev nêrîn li hember şaristaniya Misrê neheqiyeke mezin e. Mînaka herî balkêş ya şopandina Misriyên dema firawûnên ji sîstema rojê û endezyariyê re tê gotin dema peyker û tabûta Ramses di hundirê piramîdê de hatiye danîn, hesab kirin ku tîrêjên rojê di dema rojbûyîn û tacîdarkirinê de bide rûyê wî peykerî. Eger ku ev ne naskirineke ji sîstema rojê û endezyariyê re be, ma çi ye? Di astekî bilind zanyariya fîzîk, astronomî û endezyariyê heye. Li vir li gor heremên derdora xwe lêgerîna heqîqetê ku mirovatî ji destpêkê lê digere heta niha pir bi pêş ve çûye. Rastiyeke din a mirov ji şaristaniya Misrê fehm dike ew e ku sembolên çav û rojê li ser diwarên hundir yên gor û perestgehan pir tên dîtin. Sedema vê ku roj bi qasî ku germahî û ronahî dide, ew qasî wateya ronahî û enerjiya ruh jî temsîl dike. Her wiha çav ronahiya rojê dibîne û xwe ji tarîtiyê dûr dixe. Di astekî de bûyerên astronomîk û baweriya ruhî digihîjin hev. Ji ber vê baweriyê ew qas peyker, perestgeh û piramîdên pir bi heybet ku mînaka vê li ti dera cîhanê tune ne hatine avakirin. Dudu, bandora rojê li ser şaristaniya Amazîgan. Dîrokzanan dibêjin dîroka Amazîg heta 1000 beriya zayîn diçe. Li gor zanyariyan di sala 950 beriya zayîn fermandarê Amazîgî Şêşenqê yekemîn bi hêzeke mezin Misrê dagir dike û xanedaneke Firawûnên Amazîgî tîne ser desthilatdariyê. Hatiye gotin ku xanedana 22 û 23yemîn ên Firawûnan Amazîg in. Ji lewra baweriyên olî yên Misirî bi hemû aliyên xwe ve derbasî heremên Amazîg li tevayî bakurê Efrîkayê dibe. Di vê demê de xwedayên Amazîgan wek Atlas Tanîs, Poseidon û Antî ne. Hêjayê gotinê ye ku yek ji wan xwedayan xwedawenekî jin e, ev jî Tanîs e. Li gorî baweriya Amazîgan Tanîs xwedawenda berhemdarî û zindîbûnê ye. Ev parêzwana Qertacê ye. Heredot û Îbn Xeldûn gotine li devera niha Fas û Tunisê Amazîgiyan îbadeta rojê dikirin. Ji ber ku sembola rojê li ser gelek keviran hatiye neqişkirin. Dîsa sembolên rojê wek stêr û tavê li ser zend û eniyên jinên bi temen ên Amazîgî heta roja me ya îro wek adet hatine xêzkirin tê dîtin. Ne şaş e mirov bêje ku baweriya bi hebûna rojê wek ronahî, germahî û di heman demê de lêgerîna rastiya ruh û hebûnê pênase dike. Her çiqas hemleyên dagirkeriyê bi ser vî gelî de pêk hatine, ji hêla Roma, hêzên îslamiyên erebî, fransî û îtalî ve lê dîsa vî gelî hebûna xwe parastiye. Li hember hemû bişaftin û asîmîlasyonê li ber xwe daye. Her çiqas bandor zimanên hêzên derve li ser çanda wan bûyî jî, lê dîsa ziman, folklor û adetên civakî yên amazîgiyan hê jî mane û didomin. Mirov dikare bêje di vî varî de şibandinek navbera Kurd û amazîgiyan de heye. Belê, niha jî em herin ser mijareke din jî ku pir giring e. Bi xwe em dizanin germahiya global ji asta ku pîşesazî, endustriya ku bê kontrol di bin pergala kapîtalîzmê de ya sîstema sermayedarî felaketekî mezin bi ser jîngehê de, bi ser xwezayê de aniye. Yek ji herêmên ku pir bi vê germahiya global a cîhanî bi bandor bî herêma Deryaya Spî. Li gelek welatên Deryaya Spî êdî wek felaketên xwezayî gav bi gav tê jiyîn û tê û rû didin. Bi taybetî jî li Libnanê û li gelek deverên Rojhilata Navîn jî ê ku li dora Deryaya Spî jî car car him germahiya avê jî tê dîtin û herwiha bilindbûna asta avê nêzî metreyekî heye. Di derbarê vê mijarê de dosyaya me heye. Di sala 2020 an de yekem rapora nirxandina Deryaya Spî ya li ser guherîna avhewayê a jîngehê Mart ku tê de hate ragihandin ku germahiya li herêmê ji sînorên ku di Peymana Parîsê de hatibû destnîşankirin 1.5 pile derbas kiriye ku germahiya herêmê heta bi rêjeya 20% ji ya herêmên din ên cîhanê bêtir bilind bûye. Piştî hişyariya ku Deryaya Spî yek ji cihên germ ên avhewayê yên cîhanê, du raporên taybet li ser bandora avhewayê û guherîna jîngehê li ser herêmên Deryaya Spî hate parvekirin. Li ser nîzikbûna girêdayî rewşa guherîna avhewayê, enerjî, xwarin û ekosîstemê, Rapor û lêkolîn hatin destpêkirin. Tora pisporên Deryayê Spî lêkolîn kiriye, hişyariyên xwe yên ji bo li herêma Deryaya Spî kiriye. Ji ber ku hewldanên van welatên Deryayê Spî ji bo pêkanîna tedbîrên bi kêrhatî û adaptasyonê bêne kirin têrê nakin. Da ku ber bi pêşerojeke baş û jiyanber jiyan berdewam bike. Di pratîkê de wateya tedbîr têrê nakê çi ye? Ev tê wateya ku asta deryayê dikare heya dawiya vê sedsalê bi metreyekî bilindtir bibe. Têra ku deştên nîzîkî peravên vê deryayê bixe bin xwe û encamên bi xeternak derxe holê. Weke delteya Nîlê jî dikare şor bike û ewlehiya xwarinê ya bi milyonan mirovan bike xeteriyê. Zêdebûna germahiyê li gel qirêjbûn û zêdebûna îstîsmarkirina çavkaniyên xwezayî yên deryayê di heman demê de dibe sedema xirabbûna ekosîstemê, dibe sedema mirina hejmareke mezin ji şînahî û ajelên deryayî. Ji ber zêdebûna germahiya avên mezin ferkans û tundiya bahozan zêdetir dibe. Lehî zêde dibe, mînakeke vê ya berbiçav wêraniya ku li herêma Valencia ya Îspanya rû daye tê ber çavê me rê. Lê metirsî ew e ku bûyerên bi vî rengî hê berfirehtir li gelek welatên Deryayê Spî rû bidin. Lê herêmekî ku yek ji piranî nifûsa wê nêzî derya dijî xwe dispêre binasaziyên nêzîkî wê him ji alî jiyanî û aborî gelek encamên van xeternak dikare bi xwe re derxe holê û bandorê li jiyana herêmê bike. Xebata tora pisporên Deryaya Spî li ser avhewayê û guherîna jîngehê û lêkolînên ku hatine kirin asta xeteriyê destnîşan dikin. Îdî ev lêkolînan hikûmetan neçar dike ku ji aliyê qanûnî, siyasî û aborî ve guherînan pêk bînin û tedbîrên lezgîn werbigirin. Ji lewra çareserî ew e ku enerjî û teknolojiya paqij were bikaranîn ku zirarê nedin ekosîstema deryayê. Ev ekosîstem rû bi rûyê xerabûnê ye. Bernameya Zanist û Teknolojiya ber bi dawî ve. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bernameya Zanist û Teknolojiye. Bernameya Zanist û Teknolojiye.